Ez Saad Ferso ji bajarê Qamişlê sala 1958 ez dayik bûme jiya xwe. Fe min çawa çavê xwe vekir ez mijûl bûm tembûrê ji ber birakî min hebû ji min mesir bû li tembûrê dixist ez elimî min ji wî ez elimî min tembûrê. Di wê demê gelek hunermend dihatin cem biravê min hez bi îtîbar tembûra wî hebû gelka riya xwe pê dixist. Ji wan kesa yek ji wan ê navdar Mihemed Şêx bi rehma Xwedê lê be ew dihat cem. Tê û niha de wek min anî ziman ez baş elîm im tembûrê û ez derbasî koma Selam bûm a Hizba Şûî. Ez bûm hindamek ji hindamê komê. Min heftê û niha de dest awaza kir min xwe nedît dengbêj ya rastî bêtir min dixwest ez awaza çêkim. Mesela min û hunerê jî ew jî çîrok wêna heye carna min lê dixist li dera digot dengê te ê Mihemed wekî wê Mihemed Şêxo ye. Min sê album heta niha ka stranê çêkirine dor 60 stranê me hene ma stranên erebî ne û kurdî ne. Strana gelkî navdarî bi erebî cem min Helebça bû, sala 88 min çêkir. Wexta Helebça ez bi rastî ke hunermend ez gelkî pê êşiyam. Piştî ez zewicîm ez hatim heştê û not û siya bû min min dikanek vekir. Ez li dikana ev navê na Mehella Dîlan ez lê rûnêm û jiyana xwe li wir berdewam dikim. Rastî bavê Re'ed navê vî vî jî kir Hêlîna Bilbila ji ber hemê hunermendê me Îlqam şitê dihatin vê dekê şibhêkê me li vir bûn, rûniştinê me li vir bûn ji xwendevana ji kesên zane. Dibêjim ino hunermendê bê Bêtir niha ka saziyê me pir çêbûne li Qamişlê û ji dervî Qamişlê û heta li hundirê Sûrî pir yanî çêbûne. Li wê saziya mero vegere, guh bide xwe yanî çi qasî mero kare bixwîne, çi qasî muzîk çi qasî muzîkê ji xenî Kurdî jî guhdar bike û qasî mero mero kare muzîka Kurdî xenî bike. Çi qas aleta derbas ke muzîka Kurdî û qasî muzîka Kurdî pêş dikire. Hunera kesên din miletê dê têkeve xidmeta hunera Kurdî û merov destê kesên nû tên destê wana bigire û merov karibe alîkariya wana bike.